دلالا دل من تو جمن خیدی ایرو قد خبر نادی چما 28 من تمام بو چاو من ریا دما te dilê minê nexweş tijî kirîj gul û xema lê delala navdilê min çi bikim tu bawer nakî çarşeme îro 28 me temam bû dîsa ne xeberek ne cewabek te neşandî ji hêrsa ez jî wek te birîndarim tu çawanî ez wisa lê xezara dilê rezîl çi bikim tu însaf nakî bedewe ew wekî hîvê hem wekî rojê bi nûr hiş û aqil ji bo min neman bûme mecnûnê meşhûr evîndarê bejna te me hem bi nêzik hem bi dûr bêînsafê dikim nakim tu vê mesafê nêz nakî te li ber çavê min reş kiriye hemî jinê cîhan mehu salan şev û rojan ji bo te dikim fîgan dixwazim ez te bibînim tu ji min re bibî eyan lê şepala bêbext û sos çi bêjim jî tu fêm nakî çi bêjim jî tu fêm nakî